Hesen Ortaç roja we xêr bitin belê em ê îro navbena heftê hevdehê qanûnê em ê bêjin pîrozkirina ya da bîranîna Mevlana Celaleddînê Rûmî ye. Me jî divêt em hez dikin yanî her sal salvegera wi de tête bîranîn gelek çalakî têne kirin, bername têne kirin. Me jî got em Mevlana çi kes e, bona çi dewrê çanteşkalkirî û wefata wi tête pîrozkirin, tête bîranîn. Em ê derheqê wi de biaxivin. Mêvanê min jî akademîsyen, doçent, doktor Nesîm Sönmez e. Belê mamoste serih da xêr hatî bername. Merheba mala we ava hûn bi xêr hatine. Beriya axaftina xwe ez silava hurmetên xwe ji stûdyoya Enqerê û ji temaşevanê me re dişînim. Weke hûn dizanin îsal 748ê salvegera wefata Mewlana Celaleddînê Rûmî ye. Mewlana Celaleddînê Rûmî çi bi fikra xwe be, çi bi berhemên xwe be, çi bi exlaqên xwe be gelek tesîr ji roja wefata xwe hetanî îro bi milyonan li ser însanan kiriye. Û îcar eger em bixwazin Mewlana bidine nasîn, weke ku tê zanîn Mewlana Celaleddînê Rûmî di sala 1270 de li bajarê Belxê ku wê demê di nav sînorê Xorasanê de bû anha jî di nav sînorê dewleta Afxanistanê de ye tê dinyayê. Û di sala 1212 de malbata wan ji Belxê koçber dibe tê bajarê Nîşabûrê. Weke hûn dizanin li Nîşabûrê alimeke bi nav û deng bi navê Ferîdûddûn Ettar heye, berhemek wî bi navê Mantiq Tayr heye geleke di dinyayê de tê naskirin. Mewlana her çiqas wê demê zarok bûye jî bala vî alimî kişandiye, vî alimî geleke eleqeyeke baş nîşanî Mewlana daye. Piştî wî Mewlana Celaleddînê Rûmî tev û malbata xwe radibin tênê Bexdayê, ji Bexdayê diçine Kûfayê, li ji Kûfayê jî bi armanca ku ferziyeta xwe hecê bi cîh bînin werine diçin Mekkeyê Mukerreme û piştî kirina hecê vedigerin Şamê û ji wir jî têne Erzîncanê, Qonyayê, Nîdê û diçine Qaramanê disekinin. Li wê derê heft salan li Qaramanê disekinin. Wê demê Mewlana teqrîben emrê wî dibe 18 19 salî zewaca xwe dike. Ji wî zewaca wî du kur çêdibin. Kurê ku herî bi nav û deng tê naskirin Sultan Weled wê wextê tê dinyayê û weke temaşevanê me jî dizanin Wê demê bajarê Qonyayê text û paya dewleta Selçûqiyan bû, ciyê îlm û îrfan û aliman bû. Sultanê Selçûqiyan Sultan Aladdîn Keykubat dixwaze Mewlana tev û malbata wî bîne were li Qonyayê têxe mêvan. Vî daxwaza xwe gava digihîne malbata Mewlana, malbata Mewlana Vê daxwazê qebûl dike, radibin tênê Qonyayê. Gava tênê Qonyayê bi rastî miletê Qonyayê û dewlet, rêveberên dewletê bi tevda Sultan Aladdîn Keykubat pêşwaziyeke geleke baş li Mewlana û malbata wî dikin, wî dibin terin bi cîh û war dikin û paşê Mewlana Celaleddîn Rûmî gava dibe 24 salî bavê wî emrê Xwedê dike û dimire. Piştî mirina wî ew radibe li ser postê bavê xwe rûdine û murîdên bavê xwe berhev dike, bi wan re kar û xebatên xwe berdewam dike. Lê lazim e em viyanê jî bibêjin, Mewlana ne navê rasteqîn yê eslî yê Mewlana ye, lewra navê wî Muhammed Celaleddîn e. Pekî çima jê re gotine Mewlana? Mewlana di ferhengê de tê wateya birêz, rêzdariyê yan jî em dibêjine ezbenî. Ji ber ku di çanda îslamê de alimekî îslamê gava ki asta wî geleke di jor re be, bi armanca ku em hurmeta xwe nîşan bidin jê re rêz bigirin, em jê re dibêjine Mewlana. Ê çima jê re gotine Romî? Romî jî em dizanin berê ji bona Anadoluyê Weke dewletên Îslamê digotin milkê Romê. Ji ber ku Mewlana Celaleddîn Rûmî hatiye li Qonyayê bi cî û war bûye, gelek salan li wir maye û li wir wefat kiriye, ji bo wî jê re gotine Romî yanî Mewlana Celaleddîn Romî. Û piştî mirina bavê wî. Ew karê xwe berdewam dike lê di sala 1244 an de di jiyana wî de tiştekî gelekî muhîm diqewime ew jî ew e ku bi Şemsê Tebrîzî re hevnasîn çêdike, wî nas dike. Gava wî nas dike bi rastî jiyana wî gelekî zêde guhertin çêdibe. Lê ji ber ku dema me gelekî kurt e ez naxwazim bi berfirehî vî meselê ji we re şîrove bikim. Şemsê Tebrîzî zêde mixabin namîne li cem Mewlana emrê Xwedê dike bi awayekî dimire lê sedemê mirina wî jî heta ni roja îro bi tevayî nehatiye zelalkirin gelo bi çi rengî bi çi awayî çûye ber emrê Xwedê. Û piştî wefata wî jî bi rastî em dibînin ku geleke tesîreke mezin li ser Mewlana çêdibe. Welhasil di sala 1273 de Mewlana Celaleddînê Rûmî emrê Xwedê dike, wefat dike li bajarê Qonyayê, li wê derê tê definkirin, weke hûn û temaşevan jî dizanin, aramgeha wî yanê gora wî îro him ji welatiyên Tirkiyeyê ve him ji welatiyên derve weke ziyaretgah tê qebûlkirin. Mamosta ku tu sevê bipirsim, bi bîrînina wê yê jî pîrozkirina wê bo çi ser mirina wê ne ser roja hatî dinyayê nîne belê ser roja mirina û wefata wê tête bîrînin. Ev pirseke geleke baş e, lewra Mewlana Celaleddîn Rûmî roja mirina xwe weke roja cejnê qebûl dike. Bo çi? Ew dibêje gava ku ez dimirim êdî heyata min bi dawî nabe. Esas heyata min a rasteqîn dewam ke lewra ez evîndar im. Ez aşiq im. Aşiq jî roja mirinê xwe digîne meşûqê xwe, meşûqê wî kî ye? Meşûqê wî jî Xwedê Teala ye. Lewra gava ew dimire diçe bal Xwedayê xwe, xwe digîne Xwedayê xwe. Vî rojê jî weke roja cejnê qebûl dike. Lewra şebê erûz em dibêjin e yanî hûn dizanin şeb Tê wateya şevê. Erûz jî tê wateya dawetê, tê wateya cejnê. Yanî roja mirina xwe ew weke dawet, weke cejn qebûl dike lewra ew xwe digihîne yara xwe. Lewra Mewlana Celaleddînê Rûmî dibêje, Piştî mirina min gora min li ser erdê negerin li gora min. Lewra ez di dilê arifan de me. Yanî ew jî da xuyakirin Mewlana Celaleddîn Rûmî heqîqeten zêdetir tesîr li ser milet kiriye. Mirov dikare kesayeta Mewlana Celaleddîn Rûmî di sê peyvan de bêje lewra wî ew kurt kiriye. Wî ewha gotiye, Ez xam bûm, pijiyam û şewitîm. Eger destûra we hebe ez dixwazim heft heb şîretên wî li miletê misliman heye, ez dixwazim wan şîretan ji temaşevanên xwe re bibêjim. Şîreta wî ya yekemûn ew e ku yanê di wan şîretê xwe de Mewlana dixwaze mirov xwedan exlaq be, dilnizm be. Ew ha dibêje, Di comerdiyê de û alîkariyê de bibe wek çem. Dudu, di rehmet û merhemetê de bibe wek roj. Sisê, di nuxumandina xeletiyan de bibe wek şev. Di hîddet û hêrsê de bibe wek mirî. Di nefspiçûktî û dilnizmiyê de bibe wek erd. Di xweşbîniyê de bibe wek behr. An wek xwe bixwî An jî bibe wek an jî bibe wek xuya dikî. Yanî du rengî bira di te de çênebe. Mamoste gelê spas dikim kurtasên qabî de. Biborînin yek ez dixwazim weke mînak helbestekî wî jî bixwînim ji we re ew ewa dibêje, Were were Kî dibî bila bibî dîsa were. Ger tu kafir bî, mecûsî bî an jî pûtperest bî dîsan were. Dergahê me ne dergahê bêhêvîtiyê ye. Te sed carî tobeya xwe şikandibe jî dîsa were. Wek em dizanin bi mesnewiya xwe û bi gelek berhemên xwe yê dinê jî heta ni roja îro li ser miletê îslamê û Li ser miletê dunyayê tesîra wî, bandora wî berdewam dike. Ez spas dikim ji we re. Gelek spas dikim bo agahiyê te mamoste Xwedê ji te razî be. Wextê me gelek kurt e ku biborîne me zêde neke em behs bikin. Em gelek memnûn dibin temaşevanê xwe re jî silav û hurmetê xwe dişînin. Gelek spas. Belê Hesen Otaş bi rastî wextê me jî kurt e derheqê Mewlan de em dikarin mamosteyê me saetekê belkî nîv saetê du saetan biaxifitin. Belê bûna kurtasiya wextê me de em niha gotin bidin navendê xatirê we. Necmî Dîz gelekî spas ji te re û mamosteyê me birêz Nesîm Sönmez belê li gel me bû û.